Sisê, Hiyerarşî, desthilatdarî, pirsgirêka dewletê û şoreş. Şoreş para bêhtir bi armancên xwe re li hev nakin û berevajî wan bi encam dibin. Ji ber ku pirsgirêka hiyerarşî, desthilatdarî û dewletê rast ji hev dernaxin. Di vê mijarê de jî dîrok bi enqaz û xirbeyên gelek şoreşên berevajî armancê xwe ketine tijî ye. Ji şoreşa Îslamê ya herî zêde bi îdeya xwedatiyê rabû heta bi şoreşa Fransî ya xwe şoreşa rohnîbûnê ya sedsala hejdemîn hesiban, dîsa heta bi şoreşa Bolşevîka Rûs a sosyalîzma zanistî bi dehan mînakên bi heman rengî ji wan nehat ku di dema kin de berevacî armancê xwe bi encam nebin. Sedema bingehîn a vê diyardeyê jî ew e, di dema kin de têkbirina dewletekê yan jî hêzeke desthilatdariyê ya hiyerarşîk nayê maneya têkbirina şaristanî û modernîteya çand û saziya dema dirêj. Heta eger dewleta têkçûyî di nava sîstema şaristaniyê yan jî modernîteya heyî de bûbe asteng û kelemek, hingî ya ku wê karaktera xwe bide tevahiya dewletên wê demê yên ku bi şoreşê wê bihêztir bibin wê şaristanî û modernîte bin. Têkbirina dewletê têkbirina desthilatdarî û modernîteyê nîne. Di binê para bêhtir bihêzbûna desthilatdariyê de ev rastiya bingehîn heye. Hiyerarşî û desthilatdarî weke diyardeyên di zik hev de demên hezarsalan dajon dijîn. Dewlet berhemên demên kintir in. Şoreş jî bûyerên demên kêliyan in. Ev rewş nayê wê maneyê ku şoreş bi roleke girîng ranabin. Lê tehlûkeya ku şoreş dema dirêj û navîn di nava avahiyên şaristanî û dewletan de xwemalî bibin weke îhtimaleke xurt a bi tehlûke her heye. Mînak şoreşa sala 1917 a Cotmehê li hemberî ti dewletê têk neçû, lê li hemberî sîstema avabûna dema dirêj a modernîteya kapîtalîst têk çû. Bêguman di vê de şerê wê yê bi tenê li dijî hêmana modernîteyê kapîtalîzmê diyarker bû. Ji ber ku wexta li dijî wê têdikoşiya, di bin navê kapîtalîzma dewletê de bi şêweyekî herî paşverû û muhafazakar têdikoşiya û di têkçûna wê de para vê yekê diyarker bû. Hewl da hêmanên îndustriyalîzm û dewleta netewe di asta herî jor de pêş de bibe. Bêyî ku modernîteyê ji hev derxe û bi pêketina wê ya fikrên sabit û di mejiyê wê de bistbûyî, ji xwe wê di encamê de şoreş bikira berevaciyê armancên wê. Sedsala bîstemîn bi enqaz û xirbeyên şoreşên bi vî rengî tijî ye. Ji bo têkoşîna li dijî çanda hiyerarşî desthilatdarî û dewletê, hewcedarî bi karanîna şîroveyeke rast a dîrokê û hêmanê wê yên dijber ên rast hatine terîfkirin, heye. Eger şoreş li ser vî bingehî hêmê xwe deynin, wê berevacî armancê xwe bi encam nebin û bi sîstema dema dirêj a modernîteya demokratîk re bi yek bin, dikarin serketî bin. Eger em di vê çarçoveyê de şîroveya şorişger a sê dînên yekxwedayî yên Rojhilata Navîn bikin, em ê baştir fêm bikin ka çima berevacî îdealên xwe yên bilind û mezin bi encam bûne. Dilê xwe bijandine hiyerarşî û desthilatdariyên avahiyên dema dirêj in û tavilê bûne dewlet, ev jî sedema bingehîn a serneketina şoreşên wan ên dînî ye. Mîna ku qanûneke dij şoreşê be, yên yeqîn dikin ku bi wan re şer dikin, bi piranî dikevin ser rêya wan û bê hemdê wan jî be xwedî li armancên wan derdikevin. Ev her sê dînên yekxwedayî jî ketin ser rêya dijberên xwe û ji rê derketin. Di vê çarçoveyê de jî mirov dikare li rewşa wan serwext bibe û fêhm bike. Ev dek û dolab û ev fen û fût di dema modernîteyê de hê eşkeretir têne gerandin û têne kirin. Bi tevahî şoreşên neteweyî wexta bi dewleta neteweyî bi sazî dibin û bi armancê xwe re dikevin nakokiyê, êdî bi êş û hêrsê têne bibîranîn. Di civakên Rojhilata Navîn de weke dem û zêdebûn, şaristaniyên herî zêde dirêj û bihêz jiyane, asta herî bilind a çanda hiyerarşî, desthilatdarî û dewletê îfade dikin. Hê ji wexta Gilgamêş ve tê zanîn ku desthilatdarî nexweşî ye. Zanyar û hozanan timî behsa nexweşiya desthilatdariyê kiriye, ew di rola fahîşeyeke cazib de dane naskirin. Hiyerarşî li Rojhilata Navîn hilat. Rojhilata Navîn bû dergûşa çanda herî dirêj a çavkaniya tevahiya desthilatdarî û dewletan. Ji lewra em dikarin baştir fêm bikin bê ka çima li Rojhilata Navîn çanda demokratîk timî di binî de dimîne. Di civakekê de ku her sermiyanê malê xwe împaratorekî piçûk bihesibîne, mirov dikare fêm bike ka çima rola şoreşan bi sînor dimîne. Bi tevahî qebûlkirina modernîteyê weke şoreş, dihêle ku asta pirsgirêkên civakî yên roja me ya îro gihîştinê em baştir fêm bikin. Eger hûn sîstemeke fetihkar a çavkaniya pirsgirêkan e, weke çareserkerê bingehîn ê pirsgirêkan bi cih bînin, weke encam, bê guman hûn ê pirsgirêkên civakî yên hê giranbûyî bibînin. Di sedsala dawî de bûyîna xwediyê dewleteke netewe, hema hema weke pêkhatina hevdîtina herî mezin a bi Xwedayê xwe re hat fêhmkirin. Xwedayên kevn jî bezandin xizmeta Xwedayê dewleta netewe. Dewletên netewe yên Rojhilata Navîn hê haya wan ji wan nîne ku hem li beramberî hev hem jî li beramberî kesên mîna welatî hîn bûne weke amûrekî şer têne bikaranîn û nikarin bibînin ku hegemonya sîstemê ev kiras li wan kiriye. Navendîkirina desthilatdariyê û zêde neteweyîkirina dewletê weke rola li şoreşa neteweyî hatiye barkirin dihesibînin. Şoreşeke bi ev çend nakokiyan barkirî, şensê wê yê serketinê bidin aliyekî, bi hêsanî dikare bibe derbeke li azadî û wekheviya bi îdeya wê radibe bikeve. Şoreş kengî bibin antî-navendîparêz û antî-desthilatdarî hingê dikarin ji civakeke azad û wekhev re xizmetê bikin. Li Rojhilata Navîn çanda demokratîk çiqasî karibe ji çanda dewleta netewe ya zêde hatiye nepixandin bibihure wê şansê xwe yê pêşketinê hebe. Avahiyên desthilatdarî û dewletê yên bi xwe sermaye û yekdestdariyên din ên mitinkariya wan zêdebûyî îfade dikin, çiqasî bi civaka demokratîk a ku civaka ekolojîk û ekonomîk a zêdebûyî îfade dike li dawiyê bêne hiştin, eşkere ye ku çareseriya rastî ya pirsgirêkên civakî jî wê ewqasî dirust bimeşe. Modernîteya demokratîk weke îfadeya neteweyên demokratîk û sîstema wan e ku nûneriya serdema bihurîna ji pirsgirêkên çavkaniya wan hiyerarşî, desthilatdarî û dewlete dike. Ji bo şoreş karibin manedar bibin û bi armancê xwe re nekevin paradoksê, divê piştî şoreşê bi nexweşiya desthilatdariyê nekevin û bi dewletparêziyê nexapin. Şoreşên tavilê dibin desthilatdarî û dewlet bi tenê qediyayî nayên hesibandin, bi îdealên xwe yên wekhevî, azadî û demokrasiyê re xiyanetkirî têne qebûlkirin. Di vê çarçoveyê de dîroka şoreşan xwedî trajediya dîroka xiyanetê ye. Ji vî awirî ve şoreşên Fransa, Rûs û Îslamê bi dersan tijîne. Ango gelekî girîng e ku şoreş li şûna tavilê bi şertê desthilatdarî û dewletê ve werin girêdan, ji bo dema dirêj bi nirxên civaka exlaqî û polîtîk ve bêne girêdan. Bingehê civaka exlaqî û polîtîk jî mirov bi tenê dikare bi siyaseta demokratîk deyne, bideribîne. Siyaseta demokratîk heta civakan raneke ser piyan, di her komê de rêxistinên demokratîk ava neke û pêşengên demokratîk negihîne, şêwazê jiyana demokratîk a dema dirêj neceribîne û nede rûşkandin, civakên exlaqî û polîtîk nayên avakirin, weke îfadeya berbiçav a civaka exlaqî û polîtîk civakên demokratîk ango neteweyên demokratîk pêk nayên. Pêvajoya modernîteya demokratîk bi vî awayî bi dema dirêj weke serdemeke nû ya ji yekparebûna neteweyî ya komên demokratîk pêkhatî tesewirkirin û bisazîkirin, divê weke şêweyekî nan, av û hewaya ku bêyî wan nabe were nirxandin. Pirsgirêkeke din a girîng bi hiyerarşî desthilatdarî û dewletê re têkildar bi wesfê van saziyan bi xwe re eleqedar e. Bi paldana van saziyan xwe rakişandina li gera wekhevî, azadî û demokrasiyê, di serî de Marksîzm, paradoksa herî mezin a îdeolojiyan armanca xwe bi vî awayî îlan dikine. Ev diyardeyên behsa wan tê kirin, bi înkara nasnameya wekhevî, azadî û demokrasiyê hebûna xwe bi dest dixin, ji lewra bi paldana wan, hewldana ji bo xwe gihandina armancê, paradoksa herî mezin e ku di dîrokê de qewimiye. Îronîk e, panjehra van diyardeyên ku amûrên bi sazîbûna çînîparêziyê ne, bi rêya yekdestdariyên sermaye yên li ser ekonomî û eko-civakê, lawazkirina otorîteya hiyerarşî û desthilatdariyê ya li ser civaka demokratîk û bi hiqûqê bisînorkirina dewletê ye. Ji bo vê jî siyaseta demokratîk bi roleke welê radibe ku dest jê nabe. Ji bilî siyaseta demokratîk bi amûrekî din xwegihandina civaka wekhev û azad nabe. Tu çi qasî bibî desthilatdarî tu yê ew qasî bibî çînîparêz. Berevajiyê wê jî tu çi qasî bibî demokratîk tu yê ew qasî bêçîn bibî. Mirov heta amûrekî berfireh ê siyaseta demokratîk li ser çanda Rojhilata Navîn ferz neke, civakê timî bi vî amûrî hişyar neke, raneke ser piyan û çalak neke, mirov nikare xwe bigihîne civaka demokratîk. Mirov heta xwe negîne civaka demokratîk jî nikare ti armanca wekhevî û azadiyê pêk bîne û nikare xwe bigîne serdema şaristaniya demokratîk.